بله لکهله کاوی نویسه که یه جی نویسا فهم اشک فهم اشک جگوتی ستاتو پاريز لپی حساب نونه جمنهال نافرو کاوی بنرین به فهم اشک دوی نویسا خود چگوتیه و جاره کدن میل روزنامه‌ای وگرن. ددما پیواژویا چارەسەریە de derdê Erdogan zû eşkere bû. Ew ne li pey çarêseriyê li pey tasfiyekirina tevgera Kurd bû. Ji xwe hê pêvajo meriyetê de bû plana çokdanînê amade kiribû. Ev plan her wiha îlana şer bû. Piştî hilbijartina heftê hezîranê şer dane destpêkirin. Ji bo plana xwe pêk bînin Kurdan teslîm bigirin bi dehan komkujî pêkanîn. Erdogan di demeke Kurd te parêzvanên dinê dewletê ango Bahçeliê faşîst û ergenekonîstên xwîn rij girte baxwe û xwestin plana xwe bi hev re bibine serî. Ev plana qirê jî weke bekayê binavkirin, nijadperestiya qedîma dewletê jî rê dida ku gel baweriyê bi van derewan bîne. Senaryoya wan amade bû. Bi dek û dolaban mîtê çîrokek nivîsand û dipazdeyê tîrma 2016 de jî lîstin. Piştî vê hewdana darbeyê ewlî pêşî li cemaetê birîn. Dûre berê xwe dîse dane Kurdan. Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ jî di nav de parlamenter girtin. Bi hezaran endamên HDP avêtine zindanan. Çi saziyên Kurdan neman deriyên wan qeflandin. Şaredarî dagir kirin li jêrzemînan de jin zarok û ciwan qetil kirin. Yek bihustik axa Kurdistanê nema hemû der û dor bombebaran kirin. Dûre berê xwedan Rojavayê Kurdistanê Efrîn, Serêkaniyê, girê spî dagir kirin. Bi kurtasî ji bo tunekirina Kurdan çi ji destê wan hat kirin. Kevir li ser kevir, serî li ser can nehiştin. Di van êrîşan de pîşkiriya herî mezin jî ji muxalefeta statû parêz girtin. Hin alî rasterast, hin alî jî nerasterast piştgirî dane vê plana qirêjiya dewletê. Bi ser neketin her cara ku êrîş zêde kirin berxwedan jî zêde bû. Çil qada siyaseta sivîl, çil qada leşkerî Kurda serî netewandin. Derba mezin jî li garê xwarin. Garê îlana têkçûna wan bû. Di ser de jî pîrozkirina Newrozê hat bi milyonan Kurd û dostê Kurdan li qadan ne tenê Newroz pîrozkirin. Her wiha têkçûna dagirkeran jî ji dinyayê re ragihandin. Piştî berxwedana Kurdan di navbera hêzên rejimê de aloziyê dest pê kiribû. Lê piştî garê û Newrozê êdî ev alozî nedihate veşartin. Herî dawî jî bi belavokan amîralên teqawît ev alozî eşkere kir.